Darbeya leşkerî ya ne serfirazî di dîroka Tirkiyeyê gelek xalên nû vekir. Di wî demî de gelek kes rûbirûyê zordestiya devletê hatin. Du kesên wan mamoste ne û ew rûbirûyê vê do zordestiya hatîne. Ve her duga ji ber kardûrxistina xwe dest pê birçîbûna grevekî ne û ev her du behsa çêroka xwe dikin. Darbeya leşkerî ya ne serfirazî di dîroka Tirkiyeyê dest pê gelek xalên nû kiriye. û ji roja darbeyê heta nihara wişa awarte ji berdam e. Di vî demî de operasyonên berfireh dest pê kir. û gorî agahiyan heta niha dûra 100,000 kes hatine binçavkirin, her wiha dûra 50,000 kes jî hatine girtin. û di nav van girtiya da zîdetirê 200 rojnamavan jî hene. û di heman demê de jî nêzî 138,000 kes jî ji karê xwe hatine dûrxistin. û di nav van de jî gelek mamoste hene. Du kesên ji van mamostan Nuriye Gülmen û Semih Özakça biryara destpêka greva birçîbûnê kirin. û wan xwest ku bi vê rêyê dîsa mafê xwe mamostayiyê bistînin, lê biryara binçavkirina we hat dayîn. Baskılar, tutuklama tehdit. Zordestî, binçavkirin û girtinê ew neçariya wan nîşan dide. Ew nikarin mafê karê me, mafê me yê mamostatiyê ji me bistînin. Em ê heta dawiyê hêviya xwe biparêzin û dê têkoşîna me berdewam be heta em bi ser kevin. Nuriye Gülmen dibêje dibe ku tekoşîna we ji bo kesên dijin rêyên hêviyê veke. Evet, bizi tutuklayabilirler. Erê ew dikarin me bigirin, qesî ku di destê wan de çi nîşan nîne. Em dizanîn ew dikarin vê yekê bikin, lê em bin pêxistinê red dikeyn. û ev têkoşîna me yê di girtîgehê de jî dê berdewam be. Ji ber vê yekê ew neçarin. Wekî min gotî cenga me ya di girtîgehê jî de be dê berdewam be. û ez bangê li hemû kesan dikim ku berxwedana xwe li derve jî bikin. Em başîn, em ê baştir jî bibin. Silav û rêz ji bo hemû kesan. Hem biryara greva birçîbûnê hem jî biryara binçavkirina wan di seranserê Tirkiyeyê de gelek deng derxistiye. Lê ew dibêjin ne mişkûle em li ku derê ne. Li derve jî û di girtîgehê de jî tekoşîna me berdewam be.